Denge gel, denge Kurdistaniye. Jinavendan uçyan radyo denge gelden başkodarın heja iru 22 mecdari 2024 in ili Brüksel'e saat 8 lamedede. Hemen uçyan serisi ve peşkeş bikin demdama azadi reber apoya. Çiğdem Doğu Gut ve Jinjiyan Azadi emme xwebu parêzin. Endama konser ve berakeceke Çiğdem Doğu bersivda pirsen anefe u gut cihan de şerê cihanê yê siyemîn de ye. Ti şeran de herî zêde jin û zarok ziyanên mezin dibînin. Li gel vê rastiyê sîstema modernîteya kapitalîst ji her demê îradeya jinê kiriye armanc. Divê jin parastina xwe bi zanabûn, rêxistinî û têkoşineke birêk û pêk û bênaber kurt bike. Bi duruşmeya Jinjiyan Azadiyê xwe diparêzin. Çiğdem Doğu got ku şerê cihanê yê siyemên li ser bengeya piştgiriya destkeftiyên bindestan û civakan pêk de û balêdikşîne servan xalan. Armanca esasiya sermayeyê kurevî rûxandina vîna civakê ye, civak jî beriya her tiştî têwateya jinê. İfadeya Jinjiyan Azadiya Kurdî de ev e. Serweriya mêr di kesiyeta jinê de civakan dîl digire. Jiyana civakî, jiyana ahlakî polîtîk tune dike, jiyana maddî dike pratikê de. Ev jî têwateya netewperestî, olperestî, zayinperestî û zayinperestî hemû rêbazên îdeolojîk cihê kirin û parçekirinê dikin pratikê de. Civak jin, mêr, ol, netew û kesan li hemberî hev bikartîne. Ji bo vê jî divê jin parastina xwe bi zanabûn, rêxistinî û têkoşineke birêk û pêk û bênaber xurt bike. Ev jî bi fikir felsefeya rêber Apo ya Jinjiyan Azadî dikare pêk were. Pirtûka ve jîna li welatê Rojê Amara bi Kurdî hate wergerandin. Romana ji sê bergan ya nivîskar Mehmet Said Uşluk û 24 Adara 2021 li Bakur û Şatê Sûriyê ji ber nexweşiyê jiyana xwe ji desta bi navê Vejîna li welatê Rojê Amara bi Kurdî hate wergerandin. Vejîna li welatê Rojê Amara destpêka destanê aşk, heqîqet û azadiyê ye û ji aliyê Mehmet Said Uşlû ve hatiye nivîsandin. Destpêka Pirtûkê di romaneke xeyalî nîne çîroka gelê me ye û yê mizgîniya Vejînano. Ev romana pekeke û têkoşina rêber Apo ye. Ev destan ji malbateke dest pê dike. Bûyer û çîrokên zor û zehmetiyê yên li nava jiyana gund gelek bi xelek yê vegotinê ye. Di nava van xelekan de bûyerên mezin yên raperîne hene. Di paşerojê de tevaya dîrokê serûbinî hev têkirin. Nivîskar ev bûyerên trajîk û mirovan diguherîne û dibe destanê hêviya mirovaniyê bi zimanê romanê nivîsîne. Pirtûk di nava weşanên meyman de hatiye weşandin. Qedexeya hevdîtina abrêber Apo re hate protesto kirin li wargeha penaberan Aşêt Rostem Cudê Maxmûrê qedexeya hevdîtina rêber Apoya bi parêzeran re bi meş û mîtîngekê hat şermezar kirin. Girsiya ku li ber avaya saziya malbatên şehîdan kom bû heta bi parka Şehîd Aryan Cudî devam kir û mîtîng hate pêkanîn. Piştî rêzgirtina hevserokê meclisa gel Ahmed Şehbaz axivî û qedexeya hevdîtina rêber Apoya bi parêzeran re şermezar kir û got dixwazin di sed sala duyemîn ya komarê de jî lîstikên qirêj bikin û gelê Kurd bixapînin. Têkoşina 40 salî dewleta Tirk têk biriye. Derfet di destê dewleta Tirk de nemaye xwe avêtiye hembêza hemû dinyayê top, kimya û cebelxane û her wa bikartîne lê nikarê têkçûna xwe rawastîne. Niha jî dixwazin bi lîstik, dek û dolaban bixapînin. Lê serokatiya gelê Kurd û filozofa serdemê tevgera azadiyê gelê Kurd dewleta Tirk baş nas dike. Bila baş zanibin ku gelê Kurd li pişt rêberê xwe û gerlayê xwe ne. Tu lîstik, dek û dolap nikarin gelê Kurd bixapîne ev sal wê bibe sala têkçûna dewleta Tirk wê bibe sala azadiya rêber Apo û gelê Kurd. Mîtîng bi duruşmeyan bidawî bû.
Dagirkeran gundên min biçîdan ber topan artêşa Tirkiye dagirker û çeteyên wê şevê din bi çekên giran gundên Ewselcî, Elyanî, Elseyada, Eldandaniye û Elcemusî yên Bakurê Rojavayê min biçê û gundên Koryük û Xortwêran ên gundewarên Rojavayê kantona min biçê toparan kirin. Gundên navborî bi heftû çar gulên hawan û obûsan hatin toparan kirin. Tekîldarê encama bombabaranê ti agahî nehatin bi destxistin. Cenazeye Gerilayê Astarê Leyla Yıldız gören hate veşartin. Gerilayê Astarê Leyla Yıldız gören Binasnav Sara Xebat sala 2022 deli bit lisê dişerlê de jî hêzên dagirker şehîd bûbû. Malbata Yıldız gören duh cenazeyê keça xwe ji goristana Beykesan ya bit lisê girt û birin Cizîrê. Cenazeyê Gerîla Sara Xebat bi tevlîbûna girsiyê Qarabalık û rêveberên Meyader û Dem Partî li goristana Banê Senefîsê ya Cizîrê hate veşartin. Jigirtiyên jin re kart hate şandin. Platforma jinan a Rihayê di çarçove 25 mijdarê roja têkoşîna li dijî tundiya li ser jinan a navnetewî ji bo girtiyên jin yên li girtikên Tirkiye û Kurdistanê qerşandin. Li salona konferansa navên de mafê jinan a Baroya Rihayê bername pêkhat û aktivîsta tevgera jinên Azad Têja, Sabahat Tuncel û hevberdevka Komîsyona Hukuka ya Dem Partiyê Sevda Çelik, Öz Bingöl û gelek endamên pêkhatên platformê tevlî bûn. Jinan li ser kartên ku ji girtiyên jin re şandin nivîsên piştevanî û bidawîbûna tundiyê nivîsandin. Bername bi temamkirina qertan ku bi bişînin PTT bidawî bû. Hevserokên Dem Partiyê yên Esenyurtê hatin girtin polîsan di 18 mijdarê davetin ser avahiya Partiya Weke û Demokrasiya ya gelan Dem Partiya Esenyurtê İstanbulê. Piştî lêgirina Hevserokên Dem Partiyê yên Esenyurtê Rojda Yılmaz û Abdullah Arînan ji bo îfadeyê çûn Müdîriyeta Polîsan a İstanbulê. Her du hevserok li vir hatin binçavkirin û li malên wan lêgerîn hate kirin. Hevserok îro piştî îfadeya li Müdîriyeta Polîsan sevkî adliyeye çalaya ne hate kirin. Dozgeriyê bi daxwaza girtinê her du hevserokê sevkî dadgehê kirin. Dadgehê ji bi îdaya propagandaya rêxistinê û endamtiya rêxistinê her du hevserok girtin û şandin girtîgehê. İnisiyatifa ji bo azadiya huner li dijî desteserkirina vînê çû Mêrdînê. İnisiyatifa ji bo azadiya huner bi armanca şermezarkirina desteserkirina şaredariya Mêrdînê çû Mêrdînê û daxuyaniyek da. Li ser navê înisiyatîfê hunermend Ayşe Çetinbaş daxuyanî xwend û got em weke înisiyatîv derbeyê li dijî îradeya gel qebûl nakin. Qayyum kiryarek faşîzan de û sûce û desthilatdariya ku vî sûcî dike ve hesap bide. Pişre hevşaredara Mêrdînê Devrim Demir axivî got di 8 salên ser dema qayyum de medît ku herî zêde êrişî li qada çand û hunerê hatiye kirin. Di nav 8 salan de li vê erdnêgariyê konserek mihricanek nehatiye pêkanîn. Ji ber ku sîstema qayyuman her tim dijminatiya çand û hunera gel dike ev jî tê wateya dijminatiya nasnameyên cuda yên erdnêgariya Kurdistanê. Daxuyanî bi çepêkan bidawî bû. Qayyum destanîne ser mafê jinan ji platforma jin bi hev re xurtin KBG Kübra Derin. Derbarê qayyum û kiryarên wan de ji anefera axivî got qayyum sîstema hevserokatiyê kirinize dike û mafê jinan desteser dike şaredariyan jî dike cihêran tê. Qayyum kirêj navên de piştevaniya jinê bazarên jinan û cihên kombûna jinan ji holê rakiriye. Zimanê dayîkê tune de hesîbîne saziyên ku ji bo têkoşîna dijî tundiya li jinê hatiye avakirin bêkêr dikin yan jî digirin. Bi vî rengê hebûna jinê ji holê radikin. Kübra Derîn wiha dewam dike sîstema hevserokatiyê destkeftiya herî meziniya jinê ye. Li desthilatdariya AKP MHP biriya qayyum ku kiryarek ji sîstema faşîst sîstema hevserokatiyê kirinize dike û ji holê radike. Ev mafê jinan yê gotinê bi temamî ji holê radike û ji qada siyasî û cemeweriyê dûr dike. Ev kiryar xespkirina îradeya gel û îradeya jinê ye. Ev siyaseta dûrxistina jinê ji qada siyaset û cemeweriyê ye. Em ji bi tû awayî qebûl nakin û em heta dawiyê li dijî vê sîstema faşîst têkoşînê bikin.
Di bombabarana İsrailê de heftû neh kesên din mirin navenda çavdêriya mafê mirovana Sûriye Sohrê da zanin ku di êrişên İsrailê yenî de jî sê noxteyên li bajarê Tel Timûrê yê rojhilatê Humsê de hatana heftû neh kes hatine kuştin sû çar birîndar bûne. Êriş li dijî noxte û navên bên komên Îranê tevgera Nujube û yê Iraqê û fermandarên Hizbullah Lübnanê bûne. Her we ambareke çekan li nêzî herema pişesaziyê ku tê de malbatên endamên komên Îranê dimînin jî hatin hedefkirtin. Belê godarên Jameno çên serî ve pêşkêşkirin ana xatirê we demiş.